niha di van kêliyan de gelê bajarê Qamişlo, Amûdê, Til Temirê û Dirbêsiyê digihêjin bajarê Hesekê da ku palpiştiya xwe ji bo şervanên ku di nava Hesekê de û çeperên şer de li ber xwe didin hatine ji bo piştgirtiya wan bikin. Ez hinek peyam bigirim. Silav ji we re. Hûn hatin Hesekê. Hûn dixwazin çi peyam bidin? Em dixwazin peyamê bidin ku îrada gelê Kurd şoreşa Rojava ava kiriye. Di vê îradê em ê serkeftina mezin pêk bînin, em ê xwe bigihînin bajarê Kobanê ku di nav çemberê de ye. Bi vê îrada ku YPG û YPJ ava kiriye ku gelê Kurd kirdiye yek, yek dest, yek îrade, yek vîn em ê bi vê vînê jî serkeftinê bînin. Zor spas. Belê atmosfereke wiha ye bînerên hêja hevkara min ya kamîrevan dîmena bide xuyakirin. Bê çawa bi hezaran gelên kantona Cizîrê berê xwe dane bajarê Hesekê da ku palpiştiya xwe ji bo şervanên Qesedê nîşan bidin. Ev jî dîmenên rasterast e ku niha gel digihêjê bajarê Hesekê bi hejmareke geleke mezin ku moral bidê şervanên xwe û palpiştiya xwe pê re bidê xuyanîkirin. Gelê bajarê Hesekê jî dê pêşwaziya wan de ye bi hejmarekî gelek mezin niha di van kêliyan de. Gel digihêjê bajarê Hesekê.